David, tu milhid î? Belê. Ev ji kengî were tu bûwe milhid? Demê ez 12 sal. Baweriya bi Xwedayê çi raman tê de nîne. Derbareyê min geleka kirê de bo wan kesa evên rastiyê newergirin û ew dê mirin û dê leşê wan a kîfkî bîte di nav erdî de. Ka çawa wel hemiya têtin û dê tiştek wan aram ketin. Ev hezreka ne ciwan e li cîhanê. Erê tu milhid î? Belê. Belê e. Belê. Belê. Belê e. Tu milhid î? Belê ez milhid Belê ez milhid im. Belê e, ez milhid im. Alex te barî hebûna Xwedê heye? Nexêr ne min pê nîne. Ev ji kengî were tu milhid bûye? Ez bêjim demê jî min 15 sal ez ya milhid bûm. Erê te barî hebûna Xwedê nîne? Ne min barî pê nîne. Çi bi serê te hat demê tu a 15 sal? Li wî demê min pisya ser her tiştekî dikirin û paş ya giring hizir kirin ser her tiştekî bû. Ya şemê giringtir ev e çi belge destê me de nînin. Bi hebûna giyandarekî bi nav. Eger diyar bû ez girintiyê deme te milhidek dê pê razî bîtin. Li ser hebûna giyandarekî bi nav. Erê hîn milhid in? Belê. Belê e. Bo çi? Ji ber ku heta nûke çi belgê dirist bi dest min neketiye. Ez nav xêzaneka Mesîhî de yê mezin bûy. Û bo çend salekên kêm demê ez xutabî li qonaxa navincî. Û çend ez mezin bûm çi belgên hosa dirist nebûn ku û ez lê çendê biselmînim. Tu belgaya razî? Ez bêjim bo belgan ez keseka vekirî me. Belê padivêtin ew belge di razî ger bin. Wekî vê dinyayê ew nûke em tê de dijîn. Eger belgeyekê dirist da te û yê razî kir, tu dê goy Xwedê? Belê çi pê nebe. Tu kesekî te barî bi desthilatê nîne yan peydakerekê bilind. Belê eger belgeyek da te, tu yê razî bû çûna xwe biguherî? Belê. Çi pê nevê te? Laperêt evê pertûkê la de, eva nûke destê te de. Berê xwe bidê wêneyê renga û rengin û ez dê pisyarekê ji te kem. Erê te bawerî heye ku ev pertûke ji nîşkekê ve ya dirist bûy? Û kesê ev wêneye nekî net nav vê pertûkê de. Û hibrê sor û pirteqalî û zer û kesk û şîn ji esmaniyê ketî û ev wênê ciwan dirist kirîne. Û paşî hibrê reş ji esmanî yan her cihekê dîtir hat û risteka bi mifa dirist kir û peyva Xweda êk û riste û girêyan û navbiran û dîvda ji marin lapera ji esmanî hatin û hemî tilêk day Xwedane êk û mane peyva paşî bergê wê dirust bû û bi vî rengî me pertûkek dest xwe ve îna. Ya diyar e ku pertûk bi rengekî başî hatiye dîzaynkirin. Ma ne wisa ye? Belê. Tu di mebesta min gihiştî? Erê. Bêje min DNA çi ye? Ew e ku oksîcîn ya jê kêm e û ev ew leşê me û xelaya pêk tînîtin û her tiştekê dirist ew ê nûke em li ser. DNA hêmayê hebûn ye li dev me her wekî hêmayê duanî. Û ev e pêk têtin ji sifrê û êkê. Û pêzanînê dewrûberê me ka em kî ne û kî veyne. Û parçên leşê me ka em çawa ne û çawa pêk hatîne. Tiştê cênî pêzanîn hinartîne bo xelayên te, da ku çavên te dirust bin, da ku rengên çavê te ciwan bin, her wisa pirça te a dirêj û kesatiya te. Çi pê nevêtin? Ka nûke tu yê çawa li paşerojê dê hosa bî, li ser rengê pertûka biçîk ji pêzanînan, eva li ser her xelayekî hey. Bo her carekê leşê te divêtin tiştekî jê dirust biketin. Dê zivrî te pertûka pêzanîna û dildîv çîtin. Pertûka te ji 46 beşa pêk têtin. Êk bo her kromosekî û her beşekê pertûka te 46 beşa pêk têtin. Ji 48 ta 250 milyon pîta û serçemê wan dibîte 3.2 bilyon pît. Ev e zimanê DNA yê nihênî ye. Aha ev e pertûka jiyanê. Pertûka pêzanînên jiyanê. Belê. Ev pertûke bo jiyanê bi kêr têt? Belê. DNA pêk têtin ji ji cînayeta ku ew pêzanîna dete xeleyên girêdayî û çawaniya geşekirina leşî. Tu dizanî eger ew pêzanînên pertûka DNA bi tenê bi te ve girêdayî bane û danabane layekî, heta dumahiyê da dirêj bîtin bi dîratiya çûna rojê û zivrîna wê bi çend caran. Ev pertûka pêzanînan ya giştî gêre ye bo her tiştekî. DNA pêzanînê wîrasî ne yê nehênî di nav xeleyê de bo her giyandarekî û ew e rênîşanderê xeleyên me ka çawa geşe dikin û karê xwe çawa bi cih tînin ku pîstê me yê reş yan yê spî bîtin û çavê me rengê wayê şîn, sor, kesik, zer û heta du mahîkê. Û dîsa ku dirêjiya me ya bilind yan jî ya kurt bîtin û rengên şapera eger balind de bin. Ev ca mirov masî giyanewer mêş û mor an jî jiyana giyayî bîtin. Rêka karkirina leşê me wisa diyar e berî nûkeya hatiye nivîsîn di pertûka sersûrhêner de, DNA. Tu çi dibêjî bo eqlê kesayetiyê bi dirustkirina pertûkeka bê xudan? Te rastî vêt ev hesteyê kesekê dîn e. Tu çi dibêjî pertûkek xwe hat bîte dirustkirin? Ne, ez bawer nakem. Ne, bawer nakem. Ji pê nevêt ne. Ez bawer nakem. Belê. Her tiştek şêtin ji tiştekî ve dirust bîte. Ez. Nabît ev rî bidete. Ez bawer nakim. Erê de Ez vê çendehanê qet bawer nakim. Ev dê wekî peqînekê bîtin. Di firokeyekê de ku çend parçeyê wê dimezin xwe bidene êk. Ji nişkekî ve eger hizirkirineka baş pişt dirustkirina wê nebîtin. Eqil vê çendê zîka qebîl naketin. Ev hizireka baş e. Tu bawer dikey ku DNA ji nîşkekê ve ya dirust bûy? Nexêr, ez bijim çend rêka pêşkeftî. Bi hezarehan sala ya berev pêş ve çûy. Heta gihiştiye vê qonaxê. DNA di hemî tiştên xudan ruh de binema wê ne giring e û di rastî de pêzanînên baş di bêşte me. Divêtin dîzaynerekê zîrek hebîtin, ev e wer te diketin ku tu hizir bikey. Belê, ez demekê bo demekê dîtir hizir dikem. Bi rastî jî ev çenda tu dibêjî bo min gelekî aloz e. Ê, baş e. DNA ya aloz e, belê a min divêtin tu bigehiyê ya bi sanahî ye. Ew jî pertûk e, dîzaynerê pertûkê yan çêkerê pertûka DNA pêdivî bi dîzaynerekê zîrek e ku ew jî Xwedê ye. Ev e ya ber eqil e? Belê, belê çi pê nevêt. Erê tu milhid î? Belê, ez Tu çi milhid im. dibêjî bo eqilê kesekî ku bawerî bi hindê hebîtin ku pertûkek xwe hatbîte dirustkirin? Ez bêjim hizreka zinxe, siruştê xwe ve ew neşêtin xwe çêketin. Erê pa tu çi dibêjî bo eqlê kesekî ku barî pindê heye ku pêzanînê di nivîsîna jiyanê DNA ew dirust bîtin? Ez bêjim hizrê pî gelek di zinxin, pêdiviya pêdaçûnekê tê de biketin. Bele eve îlhadê dibêjîtin. Çi pê nevêtin. Tu bo hizra kesekî çi dibêjî ku bawer ketin pertoka nivîsîna jiyanê ev xwe ya hatiye dirustkirin? Astê têgihiştinê gelekê kêm e. Dirustkirina DNA bi rêka ji nîşkekê ve ye. Bî teyp aqil nebîtin. Dirustkirina DNA bi rêka ji nîşkekê ve ye. Ev e qet nabîtin. Belê. Ev e ya ber aqil e? Belê.